Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina ve nebiyina Muhammedin ve alihi ve ashabihi ecma'ine ila yevmiddin. Dersa me îro tefsîrê Keşşaf, Sûreyê Talaq, ji serî heta ayeta siya înşallah Xweda bike nesîb bit dewam bikin. Sûre medeniyetun li Medîneyê Munewwere nazil bûye. Wehiye îhda aşerete ew îsneta aşerete ayet ew selase aşere ayet. Yanî 11, 12, 13 ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nebiyyü izâ tallaktumun nisâe fetalliquhunne li'iddetihinne ve ahsul idde vettakullah rabbekum la tuhricuhunne min biyutihunne ve la yahrucne illa en ye'tine bi fahişetin mubeyyine ve ya mubeyyene ve tilke hududullahi ve men yeteadde hududallahi fekad zaleme nefseh la tedri leallallah yuhdithu Mela me mikrofona xwe bigire ku te xwest tişkî bê jî veke ew deng dida. Amine. Erê erê amala ana amala Ahmed. Belê. Tamam. Ey Nebî sallallahu aleyhi ve alihi ve sahbihi ve sellem ey pêxember. İza tallaqtumun nisae win Xîtab bi pêxember aleyhi salatu ve selam e nîda bi pêxember re ye. Xwedê gazî pêxember dike hema xîtab bi misilmanan re ye. Ey gelî misilmana wexta ku we pîrek berdan fetalliquhunne wan berdin liiddetihinne wextê îddê wan yanî wextê ku ew ê ji îdde sayilmiş bibe di wê wextê de wan berdin wexta ku ew ê ji îdde sayilmiş nebe wekî di heyza de bin weya di tuhirê ku cîma tê de çêbûbe di wî gavê de be a zira digihîje pîreka îddê wan dirêj dibe Xelqê alemê dibê zirarê negihîne wan, bira iddê wan jî biqede. Eger ku hûn vegeriyan di vî midê idde de ku telaq rec'î bin we ya ku piştî bibin baîne jî ku telaq sênî bin û li hevdû bikin vegerin. Vegerin venegerin jî ev ana nika bira ji xwe re herin zirarê nekin herin ji xwe re mêrikekî bibînin mêrê xwe bikin. Ya dibê kî xelqê alemê fetelliquhunne liiddetihinne wext iddetihinne ev ya ku idde ku ji ewkê hîsab bûn ji torê hîsab bi idde tor be we ya xwe de fetelliquhunne wan telaq bikin liiddetihinne yanî musteqbîlatin iddetehunne yanî ku berê xwe bidine idde yanî bi mana ku berê xwe bidine idde çi ye yanî di wê tora ku cîmaa tê de çênebiye di wê tohrê de berdin kî Îca ew ê ew tuhur jî tabî bi wê tuhurê ew çênabe de xelas nabe li cem Henîfiya qur ku dibêjin heyz e. Yanî ku ji tuhura ku cîma tê de çê nebûbe berê xwe bide heyzê ku ew ê heyza wê jê re idde hîsab bibe a di vê dunemê de di vî mideyê de berdin. Ve ehsul idde Îdê wan jî bijimêrin, yanî sê qurû in we ya sê meh in we ya midê hemlê wan in wî hewa. Wettaqullah ji Xweda bitirsin, Allah kî ku Rabbekum ew Xwedayê Allahê ku Rabbê we ye ji wî bitirsin, zirara zirarên negirîne ê ku di bin destê we de ne, di binê emniyeta we de ne, di binê nîkaha we de bûne, Ji Xweda bitirsin, ew Xwedayê ku Rebbê we ye we terbiye kiriye, we jî di mala xwe de bi aîla xwe re gêçima xwe kiriye, eger we çi kiriye hûn hatine hûn hevdû berdin jî ji Xwedê bitirsin zirarê negihîne hev. La tuxricuhunne Xalqê alemê ewanê pîrekê ku hûn wan berdidin, hûn wan dernexin mîn biyûtîhinne ji malê wan, Yanî ji oda wan, ji bînaa ku tê de ne, ji xaniyê wan, wan dernexin. Wela yexrucne bira ew jî dernekin. Ne win wan derxin, ne ew derkevin. Çimkî di midê iddê de ye, ev iddê anêka jî telaq rec'î ne genel olarak. Weya xwe de sayî sisê nînin, telaq welew bibe baîne jî û telaq nebin sisê di vî midê de Bi ser hev de hevdû bibînin filan bêvan bikin belkî ji hev dû ra dilê wan bi hev bêşê vegerin yan şiyê xwe cardinê ka ji xwe ra ku yiwa xwe dewam bikin. Îlla la tuxricuhunne yaxud ve la yexrucne îlla en yetîne bi fahîşetin mubeyyenetin ve ya mubeyyinetin. Ku ewana îtîyanî bikin bi fahîşekî hatibe beyankirinê ve yaxud mubeyyin be, beyana wê fahîşetî açiq be, net be, zahir be, a wê gavê win wan derxin ji bo mehkemê yaxud bira ew derkevin ji bona mehkemê ku ji bona wê tiştê ku hukmê bê kirinê li ser wan ji bo wê wayî bira derkevin. Ve tilke hududullah ev ya qanûnê îlahî ye ku we pîrek berdan di wextê iddê wan de berdin ya misteqbilê iddê wan de wan berdin û idde saymiş bikin wan ji hundir dernexin yê ew jî bira dernekevin ev qanûnê Xwedê ye. Ve men yeteadde hududallah ê ku hudûdê Xwedê derbas bike eger zilam wê pîrekê derxe we ya pîrek hudûdê Xwedê ku ji malê derkeve we ya xwe de başka zirar mirarê bigîne hevdû feqed zaleme nefsehu ew ê ku hudûdê Xweda derbas bike ew zulmê li nefsa xwe dike, tadeyî li nefsa xwe dike ew ê cezayê wî Xaliq bidê kê. Xaliq dibê kî la tedrî leallellahe yuhdîsu ba'de zalîke emra. Tu nizanî leallellahe muheqqe umîd kî yuhdîsu Xweda îhdas bike ba'de zalîke di piştî ku idde û xedandinê de Xwedê Teala çi bike? Îcada emrekî bike. Yanî ku ew emir çi ye? Yanî dilê wan li hevdû ca nêka bide rohnîkirinê û ewan anêka ku telaq sê nîmin li hevdû vegerin û yanî telaq ege bûbe baîne jî ku herdû jî qebûl bikin bi nîkahekî nû ji xwe re ca di nêka bêne cem hev. Feîza belegne ecelehunne Wexta ku van pîrekê ku we wan telaq kirin gihîştine midê xwe yê iddeyê wan qediya, feemsikuhunne bima'rufin wan bidin sekinandin bi qencî, yanî ku çi daha idde neqediye ruc'etê bikin bira canêka bibin pîrekê we muamela xwe ya bevdora başiyê bikin û weya xwe de telaq eger sisê nîm bin Bi tala bi ege ku bi pera hat berdan merdankî çêbûbe yanî xul milkî diyelim hawakî çêbûbe sê talaq nîm bin bin bi pera berdan be jî dayî car nîkah ku li hevdû vegerin û nîkahkî nû çêbikin bi vî awayî wan bi hevdû bidin sekinandin ya ew fariquhunne bî marûfîn We ya xwe de wan ji hevdu bi xweşikayî biqetin, bila ew jî ji xwe re here mêrgekî bibîne, mêrikê xwe bike û qediye çû. We eşhîdû û zewey edlî mînkum, di hebê adil ji we jî ji we bikine şahidê li ser çi? Li ser fîraqê na, li ser ewê, îadê, yanî li ser ruc'etê bi gorî mezhebê Îmamê Şafiî di heb şahida bînin ku wexta ruc'etê îlla şahid lazim in kî ku wa telaq çêbûye li cem her kesê meşhûr bûye, sibê ku hûn ba hevdû de bi muamela zewcîtiyetê û hevdû re bikin ji keskî şibha nebaşiyê û xerabiyê ji we neke, îca Xaliqê alemê dibê we eşhîdû zewey edlî mînkum di hebê adil têkine şahid we ya xwe de eger ku şahidê telaqê bin Ew yanê ka di wir de jî wacib min ne sunet. We eqîmu şehadete lillah û şehadeyê jî bi cî bînin ji bo Xweda, wekî heqeta şadeyê çi ye, bûya way şadeyê bidin, zalikum yu'azu bih, îşte ev yanê ka pê tê nesîhetkirinê ji terefê Xwedê Teala, kî pê tê nesîhetkirinê? Men kane yu'minu billahi wel yewmil axir, ê ku îmana wî bi Xwedê û bi roja qiyametê heye, we men yetteqîllahe, muheqeq kî ê ku ji Xweda bitirse, bêemriya wî neke û te'deyî û zulmê li jinikan neke, hiqûqê wan çînemîş neke, yec'al lehu mexreca, ew ê Xwedê Teala jê re bigerîne jê re xurûcekî, Yanî ji wê meşîqeta wî re ew ê xwe tala çareka wî ew ê xwe tala jê re bide çêkirinê, ew ê zû ji wê sixintiya xwe xelas bibe. We yerziqhu. Ew ê Xwedê Teala rizqê wî bidê kê mîn heysu la yahtesîbu ji wî cîhetê ku umîda hatina rizqê nake ew ê Xwedê Teala rizqê wî bidê kê. Ve men yetewekkel alallah ê ku îhtîmala xwe bide ser Xweda fehuwe hesbu Xweda kafiyê wî ye. Heqîqeten mexlûq na xaliq îhtiyacê meriv temîn dike welew bi çawayî temîn dike ji me re eleqedar nîne wexta ku me îhtîmala meriv pê hebe Îlla hinka dike ser îhtiyacê me tê temînkirin. Înnallaha balîgu emrîhî, Xwedê Teala ew ê bigihîne emrê xwe, bigihîne cî, Qed cealallahu lî kullî şey'in qedra, Xwedê Teala gerandiye ji bo her tiştî qederekî, miqdarekî, zemanekî, muddekî Xwedê Teala gerandiye ew ê her tişt zemanê were derkeve ser. Di ayetê kerîme de Xaliqê alemê dibê di Ya eyyuhen nebiyyu dibê xussen nebiyyû. Di nîdayê de sadece Xwedê Teala gadî Pêxember aleyhîsselatu wesselam dikê gotê ya nebî. Ve umme bil xîtabî bi xîtabî ca hatiye vatine amkirinê. Yanî tamamê ehlê îmanê di xîtabê de hatiye amkirinê. Çima nîda Pêxember aleyhîsselatu wesselam? Û xîtab her mumin, li'enne nebiyye sallallahu teala aleyhi ve alihi ve sahbihi ve sellem îmamu ummetihî, ew bincî muqtedabiyê ummeta xwe ye, önderê ummeta xwe ye, ve qudwetuhum, muqtedabiyê ummetê ye, ummet pê îqtîda tîne, çimkî Quran dê welekum fî rasûlîllahî uswetun hesenetun lîmen kane yercullahe vel yevmel axire, îstîsnasız ne weka ê Hezretî Îbrahîm. Ê Hezretî Îbrahîm îstîsnalî dibêje. Kema yuqalu îca dibê kî xussen nebiyî we umme bil xîtabî çima jî örnekê viya heye dibê belê kema yuqalu li reîsil qewmî we kebîrîhîm ya filano îf'elû keyte we keyte. Xîtab ji yekê re ji reîs re yanî nîda ji reîs re xîtab ji temamê cemaeta reîs re. Ya filan kes win awa awa bikin yanî win demek sadece minada nine yanî ê ku di minadayê re me jî ev jî tev kirin. Îca xussen nebiyyu we umme bil xîtabî ji bo çi? Îzharen li teqeddumihî ji bo î'lana îzhar dike ku Xaliqê alemê pêxemberê Xweda pêşiya her kesî ye we î'tîbaren li tera'usihî û î'tîbara ji bo em riyaseta wî, mezinatiya wî meşhûra qebûl kiriye, em qebûl bikin we ennehu Resûlê Xweda aleyhîsselatu weselam Midrehu qewmihi Seyda, Evê ku ew ji ber. tê, ew tê ya, ew nuqtek, nuqtik li serê heye. Midretu qewmihi. Midrehu ye Seyda. Erê, na na tê heye li serê. Tê di nusxekî de me dît tê li serê heye. Ê wela li vir de midrehu ye, jêr de jî midrehu el midrehu dibê, zeîmul qewmî wel mutekellimu anhu pê dibêje yanî. Midrehu qewmî yanî ê ku ji ber qewmê xwe ve xîtaba ji ber qewmê xwe ve ê ku xîtabê bike wekî ku evûqatiya qewmê xwe bike ê ku wan derxe derxe selametiyê ew e. Min. We lîsanuhum û zimanê qewmê xwe ye. Wellezî û nebî ew kesekî yasdurûne an reyhî ku ji reya wî sadir dibin. Yanî ku reya wî çi be her kes bi reya wî qebûl dike û daxilmîş dibe. Hereket dike. We la yestebidûne bi emrin dûnehu û bê wî emrekî de di tiştekî ku qerarekî bistînin tiştî wisa tune ye. Bi serê xwe. Yanî bê wî qerarekî na. Seyda we la yestebidûne bi serê xwe bi emrî. Yanî bi serê xwe bê. Yanî musteqil ninin Seyda. Yanî la yesteqillûne bi emrin dûne musteqil bi emrekî bê pêxember ne musteqil. Tamam. Fekâne huwe Resûlê Xweda ew wehdehu tenê fî hukmî kullihim dewsa tamamê wan da ye we sadden mesedde cemîhim û qamen meqamê tamamê wan. Loma ku Xwedê Teala xîtab çi nîda bi wî re kiriye xîtab jî tebir re kiriye. We mana îca mezhebê Henîfîye û Şafîye dibe da qur û kevdû degişikin. Mezhebê Şafîye dibê qur ew ke tuhur e. Mezhebê Henîfiya dibê qur eyd e. Yanî li gorî Henîfiya bi tamambûna heydê bi ew ê pîrekê dixedin, ê Şafiiya bi tamambûna sê tohra dixedin. Îca ji bo wî qasî malûm ayetê kerîme ew ê ji xwe re li gorî mezhebê Henîfî tewîl bike. Îza tellaqtumun nîsae wexta ku win îrada talaqê pîreka bikin. Yanî wekî ku divê îza eredtumul îza qumtum île selat yanî îza eredtumul qiyame île selat. Yanî îrada qiyamê bikin. Yanî tiştê ku hûn ê bikin rengê min tê tama ji ewil diba we dest pê kiribe wekî ku tê tabîr darînê. We hememtum we qesd kir bîhî bi talaqa îca ala tenzîril muqbilî alel emrî el muşarifî lehu ê ku berê xwe dide îşekî û yanî hema hindik maye ku dest pê bike tu wî nazil dikî menzîlete şari'î fîhî wekî ku dest pê kiribe. Wî nazil dikî menzîla ê ku dest pê kiribe bi çi îza tellaqtum wek ku we berdaye halbûkî yanî ku hûn îrada berdana wê bikin. Ke qewlê aleyhî selatu we selam Resûlê Xweda selat û selam serî û alî wî be, Men qetele qetîlen felehu selebuhu. Yekî ku kuştîkî bikuje, ê kuştî ne ku nayê kuştin, yanî sax bikuje, sax bibe kuştî, a ji ê bilêxe derbê bibe kuştî ama ji ewil da dibê qetele qetîlen, bikuje kuştî. Yanî bi tedî nehwê de sida me digot bi heseb ma yeûlû îleyhî ye. Bi îhtîbara mecazê bi îhtîbar ma yeûlû îleyhî. Ve minhu kâne el-mâşî ile's-salâti vel-muntaziru lehâ fî hukmil-musallî biye. Halbûkî ew ê hê bibe wekî ku biye jî dike. Maşiyê bi bal limêjê re, muntezirê bi bal muntezirê ji limêjê re wekî di hukmê ê ku limêj dike yanî xêra muselliyê jê nivîs nava limêjê jê tê nivîsandinê çimkî di di benda kirina limêjê de ye. Îca dibê kî Xaliqê alemê, Îza tellaqtumun nîsaa fetelliquhunne liiddetihinne, fetelliquhunne hûn wan berdin ê liiddetihinne yanî ku dibê wextê iddê wan li gorî Henîfiya wextê iddê wan çi ye çi tê hîsabê heyz tê hîsabê. Halbikî di heyza de jî berdan heram e. Îca mecbûr e bi çawa mane ke, Fetelliquhunne musteqbilatîn liiddetihinne yanî ku berê wan artiq li iddê wan e, ku iddê wan çi tê, heyza wan tê, ku ew midê heyzê wê ji wan re çi hîsab bibe, îdde hîsab bibe. Ke qewlî ke musteqbilatîn liidde, berê wan li iddê wan e. Ke qewlî ke ateytuhu Li leyletîn beqiyet minel muharrem, Ez çûm bi bal wî mêrikî ve, hal û kewnê min jî li leyletî yanî musteqbîlen li leyletîn beqiyet minel muharrem. Min berê xwe dabû şevekî ku ji Muherremê re mabû, ew şeva ku ji Muherrşevkî mabû, a di wê wextê de, di wî zemanî de ez hatime balê. Ey musteqbîlen liha li leyletîn musteqbîlen liha ji Ku mabû ji Muherremê re. Ew liha rajê bal Muherremê ve ye ya rajê bal Leyletê ve ye? Yanî Leyleta Muherremê Seyda. Tamam. Ve fî qîraati Resûlil Kerîm selewatullahî ve selamuhu aleyh ve alîhî ve eshabîhî gotiye, Fetelliqûhunne fî qublî îddetîhinne. Di berî ku başlangîta iddê wan yanî di berî heyzê wan. Yanî di tuhrê de wan. Ve îzâ tulliqel mer'atu fi't-tuhuril muteqeddemî lil-qur'î, Wexta ku li gorî mezhebê Henîfî diye, çaviya ez ê açiq bêjim, wexta ku pîrek bê berdanê di wê tuhura ku di pêşiya heyzê de ye, el-ewwel, heyza ewil, mîn eqraiha ji qur'ê xwe, ji heyzê xwe, feqed tulliqet, evê jinikî hatiye berdanê, Musteqbîleten berê wê lî îddetiya, berê wê li iddê wê ye, iddê wê çi ye? Ev heyzê wê ye. Wel miradu, xwe jê ev e, Fetelliquhunne lî iddetihinne ve yaxud de fî qubulî iddetihinne manayê çi ye? Musteqbîlatin lî iddetihinne ev e, En yutelleqne, jinik bên berdanê, fî tuhrîn, di tuhrekî de, yanî ku. Ne di bêlmêjiyê de. Çimkî ew midê di bêlmêjiyê de bê berdanê ew bêlmêjî jê re nayê hîsabê, îddê wê dirêj dibe, zirar digê pîrekê. Ya di vir de ez kelîmekî bêjim Allah rizası için. Yanî Xaliqê alemê rokî du roje heydê dahî û îddê wê pê dirêj dibe Xwedê Teala menê. Yanî ku zirarê wê negihîne kesî. Yanî zirarê ku îro digihêne hevdu ev ye elîyazû bîllah. Xweda vî tiştî hel du roje helal nake. Ew ê zêka van zirarê van yî zemanê heman xerabîye û zulmayê çawa bixele hel bike. Yanî Xwedê Teala wê çawa heqê vî tiştî nestîne. En yutalliqne fî tuhrîn lem yucami'ne lem yucama'ne ku bê berdan di torekî de ku cîma' bi wan re nehatiye kirinê fîhî di wê torê de û ku cîma' bi wan re nehatiye kirinê bêne berdanê û têkevine heyza ew heyza wan ji wan re tê hîsabê li gorî mezhebê Henîfî a wê gavê a sunet e. A mana wê ayetê ye. Thime, piştî ku doktora ku cîma tê de çê nebîye hate berdanê, yuxelleyne, dev ji wan berdin, heta tenqediye iddetuhinne, heta ku sê carat bêlmêjiyê wan diqede. Wehada bi vî awayî berdan, yanî ku doktora ku cîma çê nebûbe di berî heydê de berdan, Ahsenut telaqî, En telaqê baş ev in ku pîrek zirarê nabîne, we edxelû fî sunnetî, En ê ku di sunnetê de daxil dikeve binê sunneta Resûlê Ekrem ev e, we eb'edû mînen nedemî, û en ê ku dûrê ji poşmaniyê ye ev yanî. Yanî çimkî wê gavê pîrek jî eger ku bi hevdû nekin dayî pir midên pîrekê manê çê nabe, ji xwe re diçe mêrkekî dibîne mêrkê xwe jî xurt dike. Ve yedullu aleyhî delal dike ku yanî bi mirad bi îdde yanî heyzin delatê ser vîya wey dike û yanî berdan di tohra ku cîma pê çênebûbe û ber di wê derê de û ku Hemen têkeve heyda û heydê wê hîsab bibin, a gaye jê ev e, dilatê ser vî awayî dike, Ma ruwiye an Îbrahîm en-Nexe'î enne eshabe Resûlillahî sallallahu aleyhî we alîhî we sahbî we sellem, Sehabiyê Pêxember selatê û selamê Xwedê ji ser Resûlê wî be, rîda Xwedê ji sehabiya re be, kânû sehabiyê Pêxember yestehibbûne en lâ yutelliqû ezwâcehum lî sunnetî îlla wahîdeten. Ewana misteheb baş didêran ku jinikê xwe bernedin ji bo sunnetê îlla ku tek telaqkî berdin. Time di pey ku car tek telaqkî berdan la yutelliqu geyre zalike ji xeynî wê telaqê bê va ta telaqa bernedin. Heta tenqediyel iddetu heta idde diqede. Ve kane ehsene indehum Ev ya çêtir e li cem sehabiya, li cem her kesî jî ev ya diha maqûltir e. Ji çi? Min en yutelliqa r-reculu ku mêrik berde jinik selasen fî selaseti yer bi sê telaqa, her tuhrekî telaqekî berde, ev tek telaq û di her turekî telaqekî berdan pir çêtir e. Çimkî Mêrik vegere kare vegere. Yek, dudo jî, dudo jî yanî du sal şûnda jî jinik mêr nekiribe dahî diyelim. Mêrik û jinik bixwazin bi hevdu ra can nika îlîşkiya wan bigihîne hevdu bibin mêr û jinê hevdu nîkahekî nû ji xwe ra digihîne hevdu. Çimkî telaq sisê nînin, zewcê exîr gereklî nîne. Weqale Malik bin Enes, Malikê kurê Enes radiyallahu anhu gotiye, La a'rifu talaqa sunneti illa wahideten. Talaqê sunnet ancak tek talaq bê berdan talaqê sunnet e. Yanî talaqê bê zirar demek. Talaqê sunnet talaqê bê zirar demek. Yanî sibê jinik poşman be, mêrik poşman be, her du poşman dibin, ortê de sebî hene, îmkana ku bigihêne hev çêdibe. Ve kane Ene Malik bin Enes radiyallahu anhu yekrehu selase mecmuaten sê heba bi hev re berde jê aciziyê dikir. Seyda, Kane yekrehu selase mecmuaten kane ew Aws, bele. Yanî ku sê heb berde, çi bi hev re berde, çi ayrî ayrî berde ji vê aciziyê dikir. Digot tek berde, yeter. Wa ema Apo Ebû Henîfe we eshabû rahîmehumullah fe înnema kerihû ewan aciziyê kirine ma zade alel wahidî fi tuhril wahidî ku di torê de ji yekî zêde berde aciziya kerahet e. Gote bira di torê de ji yekî zêde berde. Yanî ku berde bira her torekî yekî berde. We ya tek berda yeter dev jê berde. Fe emma muferreqen fil atharî ku her torekî yekî berde fela ji viya aciziyê nekir. Çima? Lima ruwiye an Resûlillahî sallallahu aleyhi ve alîhi ve sahbîhi ve sellem ennehu kale, Pêxemberê Xweda gotiye li Îbnî Omer, Îbnî Omer re gotiye, Hîna talleqe îmraetehu ve hiye haîdun, jina xwe berdaye, jina wî di pêlimêjiya de bûye. A Pêxember gotiye çi? Ma hakeza emerekallah, Xwedê bîya wî emrê te jin berdanê nekiriye. Înnema sunne, sunnet ev e kî, yanî riya ku Xwedê Teala mubah kiriye ev e kî, en testeqbile tuhre îstiqbalen, tu berê xwe bidî tuhrê bi berdan, we tutelliqaha li kulli qur'in tuhre telqete, ji her qur'ê re tu telaq kî, yanî her tuhrekî re telaq kî. Werûye ennehu, wate rîwayetkirinê ku Îbnû Umer, ennehu şenede yaxud qale li Umer, ya Pêxemberê Xwedê ji Hezretî Umer re gotiye, Gote çi? Gote mur îbneke, emrê lawê xwe bik, felyuracî'ha, bila veger. Simme, piştî vegerê de, liyeda'ha, bila terka jinikê bik, heta tehîde, heta dikeve bêlmêjiya, simme tethure, paşê ji bêlmêjiya derdikeve, simme liyutelliqha, paşê wê berde înşae, ku hez dike. Fetilkel iddetu'lletî emerallahu teala en tutellexe lehennisau. Îşte ew iddê ku Xaliqê alemê emir kiriye ku jinik bêne berdan bi vî şeklî, ax axwe ev e, ev yanî telaqê sunî ev in ku Xwedê Teala bi ya wî emir kiriye ku hûn berdin, telaqê ku zirara jinikê zêde tê de çênebe. Belê. Ev ya li cem Îmam Ebû Henîfe rahîmehullah û eshabî wî rehma Xwedê li wan be, li cem Îmamê Şafiî radiyallahu anhu û sehabî wî rehma Xwedê li wan bin, mezhebî wî, ve inde Şafiî radiyallahu anhu la be'se bi îrsalî selase. Wala ev ya înkî zora me bere. Yanî çê telaqa li ser hev carkî bibêje ku te bê zirar e û weqale gotiye la a'rifu fi adedî telaqî sunneten we la bîd'aten. Di sayiyê wan de ku du sê bibêje ne sunnet in ne bîd'e. Yanî we huwe mubah. Feqet yanî daha ew namîne, yanî veger namîne. Talaq olduğu gibi durmay. Belê. Fema leke turaî fi talaqi sunneti el wahidete femalêk. Ev ya femalike ya femaleke? Femaleke turaî fi talaqi sunneti el wahideti. Peki, piştî ku Îmamê Şafî dibî kî di siya da jî tayî ez. Seyda ew Malik Îmamê Malik e ya Seyda. Îmamê Malik. Ya. Seyda. Ama turaî gere negote yuraî gere gota. Ve yaxud de awam bêjin Seyda. Apê Şafî gote la arifu fi adedi talaqi sunneten ve la bid'e. Di ededê talaqa de ne sunnet ne bid'a nizanim yanî mubah e. Madam ku mubah e tercüma wê re bi Îmam Malik Seyda. Ê wê gavê turaî nîne yuraî ye Seyda. Yuraî ye Seyda Îmamê Malik e wo. Îmam Malik dibe Îmam Malik. Ne talaqta bir wê gavê ku Malik Îmamê Malik be yuraî. Fe Malik Îmamê Malik yuraî fi talaqî sunnetî el wahîdete wel weqt. Hem tek be gere û ê didiya jî gere wextê tuhrê be jî. Heman her du tişta di sunnetiya wî de rîayet kirî. Eh, tamam. Ê Şafî sadece wextê, ê Henîfî ise, ê Îmamê Malik ise sadece hem yekiyetê û hem jî wextê. Erê. We Ebû Henîfe a ji birayî tê zanîn ku ew yanî ke yuraî ye. Yuraî. Et-tefrîqe wel-weqte. Divê bira bi hev re nebe. Yek û yek. Û wextê torê jî. Weş-Şafiî yura'î l-weqte wehdehu. Sadece dê bira wextê torê bin. Sê heva jî bi hev re bende zerreyê. Ê ez zonan. Femalik çima navê yura'î? Çima divê tura'î? Ê wan jî got yura'î ew kê yan şeşeydan got. Ne wisa. Kê got Ew yê yê ew ew yê tê nîne rast e xebera te. Yanî li gorî ez zonan. Me ha wê fehm kir. Li gorî Îmamê Şafî sadece ew. Sadece di torê de berde bi sê talaqa ji ber de zerarê tu. Tamam. Li gorî Îmamê Malik jî gere yekîtî û weqt tev. Yek be û di torê de be. Li gorî Îmamê Henîfî jî gere ayrî ayrî be û gere di wextê wî de be. Tek tek bin û di tora de be. Belê belê. Fein qulte hel yeqe'u talaqul muxalifu li sunnetî. Ew talaqê ku ne li gorî sunnetê min ew talaq waqe dibin nabin, çê dibin çê nabin. Mene. Qultu naam waqe dibin. We we mutalliq athimun gunekar e. Çima? Lima ruwiye anîn nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem ji pêxember hatiye rîwayetkirinê enna raculan talleqe imraetehu thelâthen beyne yedeyhi. Zilamekî bi sê talaqa li ba pêxember jinikê xwe berdaye. Meqala Pêxember gotê, Etel'ebûne bi kîtabîllahî ve ene beyne azhurîkum. Ez di nava we de me, hûn jî bi kîtaba Xwedê dileyîzin. Xwedê Teala emrê bi vî awayî nekir. Yanî ku çi? Bi bi torê de berdin, wî torî zam bi yekê berdin, bi siya berdin. Erê. Ve fî hedîsî Îbnî Umer ennehu Qale, Ya Resûlallah, Îbn Umer dibê goş pê ya Resûlê Xwedê, Eraeyte lew telleqtuha thelâthen, Ya Resûlê Xwedê, eger ku min sê telaqa berdabiya yê çawa biya? Ji min re bêje, Exbîrinî, exbîrinî. Belê. Yanî exbîrinî lew telleqtuha selasen. Feqale, Pêxember goş lew ji Îbn Umer re, Îzen aseyte rabbeke we banet minke imraatek. Te ji Rebbê xwe re tu dibûye asî, gireka te jî ji te dibû bain. Yanî ku sê telaq be, baîne ev e kî heta zewcekî di nêka mêrekî din neke, ew jî îlîşkî pê re neke, wê bernede, car nêka mêrê xwe yê ewil bibe. Wa an Umera radiyallahu teala anhu kane ennehu kane Hezreti Umer la yu'ta bi raculin talleqe imraetehu selasen illa ewca'ehu darben yanî yekî ku jina xwe bi sê telaqa berdavana Hezretî Umer îlla bi lê dixist canî wî dîşandin kezeba wî diçirandin yanî ku we ecaze zalike aleyh sê telaqa ji serê qebûl dikir yanî di vir de aviya nêka ku redda diyanet. Yani kuana diyanet divê sê telaq berde. Men. Ve an Saîd ibnil Museyyeb rahimehullah ve cemaati minet tabiîne enne men xalefe sunnete fi't-telaqi ê ku muxalefeta sunnetê bike di telaqê de muxalefet bike fewqe'ehu telaq weqe bike fî heydî weya ew telatin ya sê telaq bi hev re bike gotiye lem yeqa. Te weqa nabe. Yanî çimkî ne uygunê sunnetê ye, piştî ku ne uyguna talaqê wî nayne cî. Jina wî nayê ber. We şebbehu teşbîha wî kirine bî men wekkele geyrehu yanî yekî yekê kire wekîlê xwe got bî talaqî sunnet û jina min li gorî sunnetê berde. Û fexalefe ewî jî rabû li gorî bid'etê bi sê talaqa di heyza da berda. Çawa ku tê di vir de nayê berdanê û tê ev jî sê telaq muxalifê sunnetê ye nayê berdanê. Men. Fe in qulte sual kî wa bikî bibêjî keyfe tutellequ li sunnetî çawa tê berdan ji bûna sunnetê re elletî wê jinika ku la tehîdu nakeve pê yanî sixrîn kî biçûk e ew kîbarîn yaşlî ye bêlmêj nakeve pê. Ew hemlîn ya hamîle ye ev jî nakeve pêwîstî ya. Wa xeyril medxûlî biya a ku dixûl pê ve çênebiye. Ewana nika fetelliquhunne li iddetihinne di van nika de yanî idde ku ew ê bêje heyd in ev ya tiştî wisa di wan de tune ye. Ji xwe hey heyd tune wê çawa me bi wan tohre de berde belê. A bêlmî ekê de di hemlê de ye yanî ka nakeve bêlmî. Men. Qultu cewab ez dibêjim kî, Es-seğîretu wel-ayîsetu wel-hamilu kulluhunne inde Ebî Henîfe we Ebî Yûsuf yuferrequ aleyhinne es-selâsu fil-eşhur. Ku te tê tefrîqkirinê li ser wan telaq diçe bi mehan. Yanî her mehekî bila telaq bibe. Ve xalefehema Muhammed ve Züfer fil hamil. Heqê hamilê de muxalefetê kir. Çimkî ev ya mehê wê tune ne. Mehê wê ji hevdu ayrî tune. Feqala Ebu Züfer û Muhammed gotine, La tutellaqu li sunnetî illa wahide. Tek telaq tê berdan sunnetê re. Ve ema gayrul medxûlî bîha, a ku dixûl pê ve çênebîye, nîkah çêbîye û tek hev berdidin, anlaşmış yer nabin, fela tutellaqu li sunnetî illa wahidete. Ew jî sunnet olarak ancak bi sunnetî yanî li uygunê sunnetê tek telaq tê berdan. Wela yurâ el wextu, wext nayê rîayeta wextê heyt û meydê nayê, xurê nayê. Belê. Fein qulte, sual kî dibêjî, Fehel yukrehu en tutelleqel medxûlu bîha wahîdeten bayîneten? Ew pîreka ku duxûl pê re çêbûbe, bi telaqekî bayîne, Bê berdanê ev ya mekruh e ne mekruh e? Ya telaqê bayî ne ku pera bê berdanê ya mekruh e ne mekruh e? Qultu dibêjim kî îxtelefetî rîwayetu fîhî di rîwayet di a bi ew de a medxûlû bîha bi telaqê bayîne bi tek telaq berdana wê de îxtilafî heye an eshabîna we zahîru el kerah yanî ku pera jî tu berdî Mekruh e. Yek be jî mekruh e. Yanî pera ji ber yanî ku ew zîhar be ne wisa? Şey xul'e xul'e. Yani tabi xul'e feqet dibe bayîne. Ha, belê. Ku sê. Ku bû telaqê bayîne, mesela bayîne û rec'îye ev e sêda. Diya jî belkî yani haşa yani muheqeq haya ve şerîetê hene feqet telaqê rec'îye ev e ku sê telaq çênebûbin. Hê midê idde neqediyabe, mêrik kare here bi zorê destê jina xwe bigire, bi heb şahida wê jî çêke, destê jina xwe bigire bîne bîne malê bêje min telaq bike berde, pîreka min jî iddê te neqediya. Ama ku idde qediya weya telaq sisê bin weya telaq bi pera bin, sisê be jî anîden dibe bayîne weya bi pera bin jî dibe bayîne. Ku sisê bin zewcê exîr gerek nîye, lî'an be lî'an be şo qet Çê nabe û ku ew be bayîne be eger jinik qebûl bike bi nîkahekî nû bi telaqê mayî dîsa dibin mêr û jinê hevî. Fein qulte sual ke wa bêje qewlu teala îza tellaqtumun nîsaa ku di we nîsaa berda am yetenawelul medxûle bîhinne we xeyril medxûlî bîhinne mîn zewatil eqra Çê ku dikevin bêl mêjiya wel ayîsat ê pîr we sexair ê biçûk ê ku natine sinê bêl mêjiyê wel hewamil û ê tev dikevine berê. Fekeyfe sihhe texsîsu bi zewatil eqraîl medxûlî bîhinne çawa sehîh e ku Xwedê gotiye îza telleqtumun nîsa ê ev nîsa Evana tev in. Yanî Ayîşe heye, Sexîr heye, Hamîle heye, efendim ê ku dikevin bêlmêjiya hene, ê ku nakevin bêlmêjiya hene, vana tev hene. Îca çawa tînî ji vana teva xasê bi çi dikî? Bi ewanê ku dikevine bêlmêjiya xasê bi wan dikî û medxûlû bîhin bin jî. Medxûlû bîhin bin jî. Qultu ez ê bêjim, La umûme them. Di gotina Ya eyyuhellezîne âmenû ya eyyuhennebiyyu îzâ tellaqtumun-nîsâ a di vir de umûm la umûme themme we la xusûse ne umûm heye ne xusûs heye. Welakînnen-nîsâ lafzê en-nîsâyê îsm û cinsîn lîl înasî minel însîn îsm û cins e ji bo miennethê ji însan re. Wa hadîl cinsîyetû ev cinsîyeta anêka îsm û cinsîyeta anêka pîreka Manen qaîmin fî kullîhinne we fî ba'dîhinne. Mana kî ye? Di tamamê wan de jî pîrek ji wan re tê gotinê û di hinkî wan de jî ji wan re tê gotinê pîrek. Înî fecaze en yurade bin nîsai hada we zake yanî ew evê eqra jî û evê dinêka jî. Felemma qal qîle wexta ku hate gotin fetelliqûhunne liiddetihinne wexta ku got liiddetihinne ulime ennehu hate famkirinê ku dûrim şen hal ev e utliqe ala ba'dihinne ev feîza tellaqtumun nîsaa Ez di vida nîsa fetelliqûhunne liiddetihinne dime ewan nîsayê hewamil û ayîse û sexîre nînin, ewanê êk xwedî eqran in. Yanî meqsûd ji cinsê ba'dê cinsê ye ne wisa? Ba'dê cinsê ye. We hunne ewana kî ne ew ba'd jî? El medxûlû bîhinne ewanê ku duxûl bi wan ve çêbiye, minel mu'teddatî bil heydî ê ku Dikevine heyza. Na na edê wan edê wan bi heyda tê hesabê. Edê wan bi heyda tê hesabê. Edê wan bi heyda ye. Tamam. Ve ehsul id ve ehsul çi ve ehsul iddete wadbituha. Dabta îdde bikin bil hifzî bi muhafiza îdde wekmîluha îdde tamam bikin selasete eqraîn Sê bêlmêjiya weya sê paqijiya musteqbîlatîn kewamîle musteqbilê îddê xwe bin, îdde tamam bikin la nuqsane fî ku nuqsanî tê de nuqsanî tê de çênebe, kêmasî tê de çênebe. Wela tuxrîcûhunne win wan dernexin ji malê wan, ji ciyê ku wan tê de berdin xaniyê ku wan tê de berdin wan dernexin heta tenqediye îddetuhunne Heta eddê wan qede mîn biyûtîhinne ji malê wan wan dernexin, mîn mesakînîhinne letî ji wan ciyê meskenê wan ê ku yeskunna. Seyda, Seyda ez dikarim tişkî bipirsim? Bûrî Seyda kerem kir. Selasete eqraîn musteqbelatîn ne wisa? Ekmîlû selasete eqraîn sê qur'a hal û kewnê jinika musteqbîlatîn. Ya ewan eqraa. Seyda eqra ne eqra musteqbil nabe pîrek musteqbilê eqra. Pîrek berê xwe dine bêlmêjiyê. Îca bêlmêjî berê xwe nadin pîrekê. Na na musteqbelatîn kewamîle. Ha. Ne? A bi fetha bayê dixweyîn. Belê. Çi wisa ye? A bi fetha bayê ve tamam. Îbare wisa ye. Ewan eqrayê ku musteqbelatîn îstiqbala wan eqraa tê kirin. Yanî musteqbel e. Demek ji viya. Belê. Ez Seyda ji viya ez ewa fehm dikim eceba rast e. Saxin kek ez dixwazim bêjim hêja. Kerem ke. Ewan eqrayê ewan heyrê ku musteqbelatên ku îstiqbala wan tê kirinê yanî pîrek îstiqbala wan dikin û ewan eqraye jî kewamîle temam bin yanî la nuqsane fî nuqsanî di wan de tune. Kobra Seyda jî bêje, ecele neke Seyda. Kerem ke Seyma sar, bêje. Îja Seyda ez jî ewe fehm dikim, em bêjin di tohra di tohrê de du sê rojê paşîn de be, wexta berda be, ev tohra ku tê de berdaye ev ya qur nayê hesabê. Sê heb qur'ê musteqbelê kewamil yanê sê heb qur'ê başlî başina yanî ji serî heta paşî. Sê hebê wisa. Ez birayê xwe re tişkî bijîm. Yanî ev ya malûm ji mexşerî henîfî ye. Ca di mezhebê henîfî de tur ede nayê hîsabê. Qur heyd e. Heyd tê hîsabê. Em ja fam dikin? Belê. A îja wexta heyd be jî mesela ku hêna neketiye heydê Di torê de ew kir sê heb heydê başilî başilina musteqil kamil gere derbas bibin iddet diqedehêne. Hê iddet. Tamam. Aynus. Belê. La tuxricuhunne hûn wan dernexin heta tenqadiya iddetuhunne heta iddê wan qede min wela yexrucne bira ew jî dernekevin min biyûtîhinne Min mesakînhinne letî yeskunnaha ku tê de disekinî, qeblel iddetî. Ve hinne biyûtul ezwacî, malê jinika ye, ve udîfet îleyhinne, çima divê malê jina, li îxtîsasiha ji bo îxtîsasa wan mala bîhinne bi wan jina, min heysu sukna ji heysiyet wexta ku tê de disekinî. Ne bes e Seyda. Bes e hûn zanin. Tamam. Wela. Ê pê dirêj bû. Ew çû saet bû niha jî. Besa besa îcab ke tu sibê ji dikarî dewam bikî. Esabekumullahu xeyrên kesîra.